Dema xweş be, min xwest ku ez çend gotina li ser Newroza Kolnê bêjim. Rabûn çi gotin pêşî reklama Newrozê dest pê kirin, bêyî ku behsa tu partiyekê, tu kesekî bikin, ji her Kurdistanî, ji her Kurdekî re reklam şandin, bi rêya Instagramê, bi rêya TikTokê, Facebookê, nizanim Twitterê û çi bê bîra we. Baş e çi gotin? Stranbêjên ku beşdar dibin û hemû kesên ku beşdar dibin xelkê gelek kesa reklama wê kir ku gel beşdar bibe. Me bi xwe jî me bi xwe jî reklama wê kir û kes bawer nakin bila lê binêrin di YouTube'a min de jî heye vîdeo heye ku me bang li gel dikir beşdar bibin û me got ku hûn dikarin sehna bikirin lê hûn nikarin meydana bikirin qad ya gel e û dawiyê de jî wisa derket. Çi digotin? Digotin mil bi mil, dil bi dil ji bo Rojavayê Kurdistanê. Bêyî ku sloganeke di hebe ew bû. Erê, wê çaxî yanî çi? Bang li her Kurdistanî, her kesî dikirin beşdar bibin. Em hemû dizanin ku girseya li Ewropayê, Kurdistaniyên li Ewropayê sadî notî zêdetir hemû alîgirên Partiya Karkerê Kurdistanê, alîgirê Tevgera Azadiya Kurdistanê ne. Em bêjin kesê ji Başûr bazdane jî, Bêguman yên demê dawî ya 33 sal e, ciwanên ku hatine 20 sal ne 25 salî ne, ne ji ber Sedam bazana ne wisa. Ji ber wî Herêma Başûrê Kurdistanê, Rêveberiya Başûrê Kurdistanê û ji ber wan binemalê li Başûrê Kurdistanê bazdane. Yanî lewre ne alîgirê wan in. Ne wisa em wê em yê dizanin û bi xwe jî dizanin. Li Başûrê Kurdistanê bi ji ber Remezanê Newrozê pîroz nakin. Çawa çêbû tu radibî li Ewropayê Newrozê pîroz dikî ne xêr e. Tu xelkê dixapînî, tu Kurda dixapînî, tu xwe dixapînî, tu kê Xwedê dixapînî. Çi ye? Tu li Hewlêrê pîroz nakî, tu dibêjî Remezana tu radibî Kolnê pîroz dikî. Tu dengê xwe nakî, tu behsa kesê nakî. Ez vê derê bi dilekî rehet bibêjim. Eger Barzanî derketa bigota ez pîroz dikim Newrozê, Newroza pedekî ye, Belkî hezar kes beşdar nebûya. Me bi caran dît ku hewl dan tişta çêkin û çalakiya bikin nekarîn sed kes 200 kesî bînine cem hev. Lê dema tu dijî Newroz, Newroza gel e. Newroz ne ya PKK ye, ne ya PDK ye, ne ya YNK ye lê rastiyek heye ku pkk rih da Newrozê. PKK em bêjin bi çalakiya Mezlûm Dogan, bi ya Rehşanê, Zekiye Alkan, bi ya Bêrîvan Ronahî ku agir bedena bedena xwe. Agirê Newrozê bi bedena xwe pîroz kirin. Newroz careke din zindî kirin. Newroza Amedê sala 1988 89 bi 88 kes hate pîroz kirin. Îro bi 2 milyon 3 milyon hate pîroz kirin. Li Başûrê Kurdistanê mixabin hê jî Newroz bi wî rengî nayê pîroz kirin. Hê jî wekî seyranê, wekî xwaringehê, wekî ciyê biçin keyfê bikin, pîknîkê bikin xwe re pîroz dikin. Eger Akrê nebûya, hetka me diçû, hetka Başûr diçû. Akrê jî ji ber ku nêzî Tevgera Azadiyê ye, bi wî awayî bandor lê çêbûye. Bi rengê xwe, çiyayê xwe, kesê ku ji derve diçin, ji Ewropayê bigire heta nîzam ji Başûrê Bakurê Kurdistanê, ji Rojava li gelek dera, ji Rojhilat diçine Akrê ku Newrozê pîroz bikin, bi xêra wan e ku hinekî Newroz bi wî awayî rengî dikeve Akrê. Du sal e li Başûr pîroz nakin ji ber Remezanê. Melayên ku daxuyaniya didin, melayên ku behsa dîn dikin, çi elaqe? Newroz Newrozeke neteweyî ye, Newrozeke millî ye ya gelê Kurd e, ne ya partiyan e. Pêwîst e kes Newrozê bi kar neyne bi vê rengî. Mesûd Barzanî radibe di peyama xwe de li paytexta Kurdistanê Amedê di nava peyama xwe de ku ne ciyê wê ye, ne mekana wê ye, ne dema wê ye. Tu radibî bi awayekî qursan di nava peyama xwe de dedî xwendinê bi dengê Serbest Lezgîn tu dibêjî li Kolnê wê Newroz hebe. Bi vî awayî qursan tu dikî lê di bang hemû Kurdistaniya dikî dî beşdar bin. Dema Kurdistanî beşdar dibin ew tê çi wateyê? Ê bêguman Kurdistanî hemû ne PDK'î ne. Gelê Kurdistanê alîgirên partiyê din in û rengê wan cuda ye, daxwaza wan cuda ye, sloganê wan cuda ne, tiştê ku dixwazin nîşan bidin cuda ne. Meydana Newrozê meydana gel e, meydana gel ne ya partiyan e. Gel çi bixwaze dibêje. Ne sehneya siyasetmedarê ye mitînga ye. Qada gel e. Gel li hemberî Dehak serî nedanî. Li meydanê serê rakirin dema Kawayê Hesinger agirê Newrozê pêxist, Ferîdûn û şervanê xwe ji çiya daketin agir pêxistin, meşaleyê agirê ji wê rojê heta niha 2725 sal e tê hildan. Lê hatibû jibîrkirin li li Rojhilat wekî tiyatro, wekî şano li kolana li taxa dihate pîrozkirin. Lê pkk rih dayê ku li Urmiyê 200,000, li Bokanê 150,000 bi wê rengî li Rojhilatê Kurdistanê ji wekî Bakur tê pîrozkirin. Ma gelo li Rojhilatî Remezan tune bû? Lê gel bi rihê neteweyî beşdar dibe. Ne Remezan ciyê xwe, rojî ciyê xwe, dîn ciyê xwe, dîn tişteke di navbera Xweda û mirov de. Lê cejna neteweyî. Nasnameya mirov e, hebûna mirov e. Bi wî awayî çanda mirov e, pêwîst e mirov lê xwedî derkeve. Lewre ew ne festîvaleke piçûk e, konsereke kesek bikare xwe re çêke. Hûn bibêjin çima pkk çêdike bila pdk jî çêke. Tiştekî wisa tune ye. Ew dibe parçebûna Kurdistanê. Li Kurdistanê tenê du tişt hene Kurd li hev dikin. Çi ye? Yek Newroz e, yek jî Marşa Neteweyî Iraqî be. Her çend ku hin partiyê Îslamî dij derketin lê Kurd bi giştî li ser van du tişta li hev dikin. Lewre pêwîst e rê nedine kesî rabe Newrozê bi kar bînin. Kîjan partî dibe bila bibe. Pkk tenê bi serê xwe ranebûye negotiye ez ê Newrozê pîroz bikim. Bi rêya KNK'ê, bi rêya partiyên Kurdistanî, bi rêya Yekîtiyê Partiyên Kurd, bi rêya kesên ku beşdar dibin her tim xwestiye rihekî neteweyî bide Newrozê. Bi rêya komeleyên Kurd yê li Ewropayê Newroza pîroz dike. Li Amedê hemû partî beşdar dibin. Mesela binêrin Newroza Amedê ji Waliyê Silêmaniyê bigire, ji Tevgera Goran bigire, ji YNK'ê, ji PDK'ê, peyama Mesûd Barzanî, peyama Nêçîrvan Barzanî hemû Kurdistanî lê kom kirine. Rihê neteweyî wisa tê sazkirin. Ne ku guha partiya PKK'ê em ê tenê peyama Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bixwînin. Na. Rê dane cî dane hemû partî. Pêwîst e wisa be. Pêwîst e eger Mesûd Barzanî semîmî ye, Eger dixwast bi dizî ve wisa bi sergirtî bi di bin de dixwast pîlanek hebû, dixwast Newrozê pîroz bike, pêwîst e eşkere bigota ew ez pîroz dikim, wê çaxê xelkê bizan yan nediçûn. An jî biçûna kêfa wan e. Lê pêwîst e bi dizî pîlana ne. An jî bila bang li saziyên Kurda bikira. Li wê derê me Kon Med heye, li em bêjin Konê Meda an jî hemû konfederasyona ku partiyê rêxistinên Kurda an jî komeleyên Kurda tê de ne. An jî em bêjin KCDK, Kongreya Civakê Demokratîkên li Ewropayê, Kurdên li Ewropayê. Pêwîst e bi wan re di nava hemahengiyekî de bang bikin, bigotine heyran em bi hev re hemû Kurdistanî bila peyama rêveberên YNK'ê jî hebe, bila yê PKK'ê jî hebe, bila ya PDK'ê jî hebe. Madem tu li Amedê tu daxwaziya azadiya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan dikî, eger tu semîmî yî wê çaxê Te ranabî li kolê nabê jî posterê Ocalan daxine erdê. Tu bi rêya destê polîsên Almanya naxwazî ku wan yekê wan postera qedexe bikî. Zanî tişt eyba mezin çi ye? Rabûne bi polîsê Alman re li hev kirine. Pêşî li hev kirine bi polîsa re. Gotine polîs tê hemû alên bînin qedexe bikî. Çi ye? Slogan çi bû? Ji bo statuya Rojavayê Kurdistanê. Lê di serî de hemû sembolê Rojava qedexe kirin. Nehiştin ala YPJ'ê, nehiştin ala YPG'ê, nehiştin posterê Mezlûm Ebdî, nehiştin ya Qesedê, nehiştin tiştek ser navê Rojava, ala kesk û sor zer ya Rojava bikeve qadê. Ev tiştê ku ketibûne qadê, posterê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan yê YPG'ê an yê din, hemû gel bi taktîk û bi rêbazên cuda xistine ewê. Hemû al, hemû tişt polîsan li derve ji girseyê, bi nîvê girseyê gel nehiştin bikevine qadê. Li aliyekî çem bû, li aliyekî hesin danîbûn. Û nediştin xelk bikeve hundir, polîsa û organîzê bi hev re al ji xelkê distandin. Ma bû ma bû Newroza Kurda. Tirabî Kurda bi destê polîsê biyanî, bi destê polîsê Alman di alê Kurda rengê Kurda jê bistiniya û bû Newroza Kurda. Na heyran, di vir de pîlan û niyeta te ne baş bû, xirab bû, ez jî te rexne dikim û Mesrûr Barzanî peyama ku te daye, Peyameke kirêt bû, ne durist bû. Te dibêjî Newroz rabtine pirwake bike. Na, yê pirwake kir, hûn bi xwe bûn. We pirwake kir. Çima? Ji ber ku we gel xapand. We pêşî bi ser navê Kurdistanî, bi ji bo Rojavayê Kurdistanê bang li gel kir. Dema gel bi rengê xwe hat, we rengê wan qedexe kirin, alê wan qedexe kirin bi destê polîsê Alman. Ew provokasyona herî mezin bû ku tu rabê bi destê polîsê xelkê, bi zora polîsa Alê ji Kurda bistînî, alên Kurda jê bistînî, ew provokasyona herî mezin e. Hêvîdar im rêxistinên Kurda hişyar bin, bi wî awayî bi zanebûn û Newrozê nekine lîstik, nekine aleta siyasetê, Newroz cejneke Kurdistanî ye, rihekî Kurdistanî ye ya hemû Kurdan e û pêwîst e kes Newrozê nedize, Newroz ne ya ew e ku bibe lîstika hin kêşmekêş û rikeberiya partiyên siyasî, Newroz ya gelê Kurdistanê ye, ya Kurdan e û li hemû gelê Kurd Pîroz be. Newroza Frankfurtê jî 29 Adarê ye yanî sibê ye. Hûn dikarin beşdar bibin û bi wî awayî bi rengê xwe, bi alê xwe, bi sloganê xwe hûn dikarin Newroza Frankfurtê de careke din cejna xwe pîroz bikin. Bi hêviya rojên azad Newroza we pîroz be.